Qîz û bûk. Evdal li pey roniyê roniyê Evdal li pey roniyê ye, li peyê dermanê derdê xwe ye. Bê navber digere û şopa roniyê digerîne. Nizane ew ê li kî derê, kengî û çawa li roniyê rast bê. Lê bê sekin li pey rêya ku wê bi xwe bigihîne roniyê digere. Naxwaze heviya xwe ji jê bibire û naxwaze bawer bike ku ew ê carek din roniya dinyayê nebîne. Li ber rewşa xwe dikeve, dikeribe lê heviya xwe wenda nake. Bi bihêz, bibihîz, bibihîze li kî derê hekîmek heye berê xwe dide wira. Ji wan rojan rojekê dîsa li hespê xwe siwar bûye, di temo re bi bi temo re him li dem li dermanê derdê xwe geriya him jî ji bona debara xwe çûye cem axa û began da ku alîkariyekê ji wan bistîne. Li ser rêya vegerê ji aliyê Erzurumê derketine rê û tên. Rêya wan bi Çûliyê dikeve. Gava ku nêzîkî Çûliyê dibin rojên Evdal yê berê tên bîra wî. Dilê wî dikele li ser hespê xwe ji halê xwe re dîsa dibêj diqîre û dibêje û diqîre. Wê gava ku ew tên qîz û bûkan çûliyê kişand Wê gava ku ew tên qîz û bûkên çûliyê jî kişiyane devê ava çem û kirasço danîne. Haya Evdalê Zeynê ji wan qîza bûkan tune ye. Ew li ser pişta hespê xwe ji halê xwe re diqîre. Gava ku tên digihîjin hinda avê keçikek bi dengekî bilind ji ji xweya xwe re dibêje, Lê lê vî kalê xurefî ku li ser pişta hespê diqîre û û tê kî ye yeqîn ew yê yê dîn ya an jî cinî ye. Xweya wê Evdal nas dike, bi xweya xwe bi Xweya xwe re dixeyide û ji xweya xwe re dibêje, Lê lê kor bûyê hêdî hêdê hêdî bipeyive ew dengê ew ê dengê te herê ew Evdalê Zeynikê şahê dengbêjan bavê Temo siwarê kûvî ye her du çavên wî kor bûne li halê xwe dikele û dibêje Xuyaya îro qonaxa wî Çûlye ye, Çûlye ye. Evdal peyvên keçikê û xeberdana wan dibihîze, hema li wê derê kilamekî davêje ser wê keçikê û dibêje. Temo lawo ez bi ez bi diyarê pira Çûlyê daketim bi dar û biye her du aliyê pira Çûlyê bi çiya û newal û gelî ye. Evdalê Zeynîkê bavê Temo gula govendê sîwarê kûvî ye. Temo lawo wisan wisan nebê wisan nebe ji destê qîz û bûkan vî vî zemanî rêwiya rêyan di rê rê xwe de derbas nabe. Qîzê te çima wisa bi ser min zarkek zar zarke zarke. Çend sal berê xelkê digot Evdalê Zeynîkê çi xortekî başî pak e. Çima ku çend diranên min ketine, çend tayê spî li rûyê min hatine, lema tu keçika pîsa pindî wisa dibêje, poz bi min neke. Lê lê qîzê wextekî ez rastî qîzeke mîna te hatim. Wextê ez ê ji Sîpanê Xelatê derbas dibûm, diçûm Mirata Edilcewazê, gundê ku ez lê bûme mêvan gelek qîzên mîna te lava kiriye, digotin Evdal me ramûse, min daxwaza wan a paş te vegerandiye. Lê lê qîzê qey çavên te kor in, tu min nabînî her du çavên min kor bûye. Ez ê ez ê ji halê xwe re li ser pişta hespê xwe diqîrim mîna dengê qulingê sewta gazê, qazê. Lê lê qîzê Xwedê dizane ev kalê xurifî li çûliyê rengîn bi mêvan bi mêvan be, ew ê ji ew ê ji êvar de di nav taximê sîng û berê te de razê. Temo lawo ji dest ji ji destê qîz û bûkan wan van salan rêwî bi rêyan e derbas nabin derbas derbas nabin. Qîz û bûkên çûliyê bûbû Tîqetîqa wan li wê keçikê li wê keçikê keniya bûn. Evdal piştî ku heyfa xwe ji keçikê hilanî bû, dilê xwe li wê rehet kiribû, ji Temo re gotibû, Bimeş lawo bimeş em herin. Temo bi rişma hespê Evdal girtibû, li dû xwe kişandibû û ji hinde wê koma qîz û bûkan veqetiyabûn. Di çûna wan de jî hîna qîz û bûkan ku li ser avê bûn henek henekên xwe bi xwe wê keçikê dikirin û pê xweş dibûn. Tiştekî ecêb min ecêb mayî hişt heye ev jî dema ku Evdalê Zênîkê li tê Çuliyê dema ku wê keç keçikekê nas dike jê re dibêje ew kin e ew ew min ew min ew ew jî li vir e xwend ez aniha hatime ciyê xwe û dîsa li li ber li ser li ser kevirê berê rûniştî me û û dîsa min li Çuliyê gihand vê derê weke Belku îro pê de ez navê vê derê bikim Çûliye. Yanî tiştekî pir ez ecêbmayî hiştim viya. Eva eva nehat bîra min ji ber ku cara berê jî ez nizanim berê wî heftek belku heft roj an jî tiştekî wisa ez li vê derê rûniştim û min va dava Evdalê Sênikê xwend ew wext dema ku li Çûliyê û îro jî vay ez li vir dixwînim. Dîsa li Çûliyê ye. Tiştekî ecêbmayî ye ha. Me ecêbmayî dihêle.